Tirkiye. Hevala min, dilê xwe nespêre evîna min. Awaz bi êş in ji têlê tembûra min. Hozan im ji mêj de û nemaye sebra min. Şoreş nazdar e bi gul û çîçek û beybûn. Ji me re Rojava bûye hebûn. Ji me re Rojava bûye hebûn. Bas nebûne. Bi hezarê salan e tenê ji bo netewa Kurd kuştin. Ragihandin û çapemeniya Kurdî bi zor û zehmetiyek mezin re derbas bû. Di nava vî laşê perçekirî de ne gengaz e mirov bêje mîsyona me qediya û êdî nasnameya windayî bû xwedî statû. Rabe ji xewê. Çavê raketî. Qamişlo Turkê hemî gelan ji hemî ol û deran ji ereb û asûr mêsiman û êzîyan ji ereb û asûr mêsiman. Hawarê Brahîm Ehmed. Jixwe ev hevalê me jî bi hevala dir birîndar bûbû. Rojnamevan Baran Misko.